B. Di pirsgirêka civakî de duyemîn qonaxa mezin, mirov dikare di navbera dema ji hilweşîna Romayê heta bilindbûna Amsterdamê de bi cih bike. Ango dema ji salên 500î piştî zayînê heta bi 1500î dewam dike. Xisleta wê ya diyar ew e, dînên Brahîmî yên weke peyamên çareseriyê derketine holê, mohra xwe li demê xistine. Dînên Brahîmî li şûna ku bibin çareserî hê bêtir rê li ber pirsgirêkên civakî vekirin û ev yek dike ku mirov bi girîngî li ser wan raweste. Dema ez ji bo peyama civakî ya dînên Brahîmî ji hev derxim ponijîm, min dît avahiya madî ya bi pirsgirêka sîstema şaristaniya navendî vediguhere avahiya manewî ya bi pirsgirêk. Bi gotineke din, pirsgirêkên çanda madî weke pirsgirêkên çanda manewî holanan dide. Pirtûkên pîroz eşkere dinivîsînin ku Hezretî Brahîm ji ber zilma nûnerê Babîlê yê li Urfayê Nemrûd ango pirsgirêkên giran ên rê li wan vekiriye direve yan jî hîcret dike. Heta xilasiya wî ya şewitandinê bi mucîzeyên îlahî tê vegotin. Weke sedema vê yekê gera wî ya li xwedayekî nû weke nîşaneke sereke tê pêşkêşkirin. Mirov dikare gera li xwedayekî nû weke gera li rêveberiyeke nû jî tercûme bike. Vegotin û serhatî ji me re gelek xisletên din yên avahiya wê demê ya bi pirsgirêkên giran barkirî pêşkêş dike. Dem nêzî salên 1700î berî zayînê tê texmînkirin. Brahîm ji şaristaniya bi koka xwe Mezopotamyayî hîcretî şaristaniya bi koka xwe Misrî dike. Ev tê wê maneyê ku di navbera her du şaristaniyan de rê vekiriye. Belkî jî ji xwe re li stargeh û hevgirtiyan digere. Jiyana li welatê Kenanê ango Îsraîl û Filîstîna îro vê tezê piştrast dike. Weke malbatekê ji qebîleyeke biçûk vediqete. Li Kenanê dibe qebîleyeke nû. Neviyê wî Yûsif weke koleyekî tê firotinî Misrê. Yûsif bi jêhatbûn û qabîliyetên xwe di qesra Firewn de heta bi mertebeya wezîrtiyê bilind dibe. Di vê de rola jinên qesrê girîng e. Di dîroka Îbraniyan de jin timî bi rola girîng radibe. Li Misrê qebîleyeke Îbrî pêk tê, lê di rewşa nîvkoleyan de ye. Ji vê gelekî ne biste û bêzar in. Mîna ku Fîrewn şûna Nemrûd girtibe. Dixwazin ji wî jî xilas bibin. Pêşengiya hîcretê vê carê wê Mûsa bike. Dîrok nêzû 1300î berî zayînê ye. Di pirtûka pîroz de ev gavavêtin û derketin bi mucîzeyan bar kiriye. Dişibe gavavêtin û derketina Brahîm, veger dîsa ber bi welatê Kenan e. Li gorî Misrê welatê Kenan mîna cenneta soza wê hatiye dayîne. Xwedayê lê digerin li çiyayê Sînayê ango Tûrî Sîna bi 10 fermanên zelal û vebirî bang li qebîleyê dike. 10 ferman bernameya siyasî û rêzikên rêxistinbûnê ne û ya rastî qebîle di encama ezmûn û tecrûbeyên xwe yên demeke dirêj de gihiştibû wan. Qebîle 100% dînê Nemrûd û Fîrewnan diterikîne û dînê xwe yê etnîk ango bername û fikra xwe ya dinyayê dadimezrîne. Pirtûka pîroz bi dengekî xwedayî dûr û dirêj qala pêvajoyên piştre dike. Li pêşberî me êdî ne çîrokên mîtolojîk ên mîna li Sumer û Misrê, lê rêzikên dînê yên vebirî rast hene. Di dîroka dînan de ev rewş tê maneya şoreşa mezin. Li gorî dema xwe tê maneya şoreşa fikra mezin. Lêkolîn nîşan didin ku rêwresma Îbrî yek ji çavkaniyên bîr û hafizayê yên herî pêşketî yên Rojhilata Navîn e. Qiniyeta min a şexsî ew e, Îbraniyan bi xwe mîtolojiya Sumer û Misrê bi şêweyê dîn veguherandine vegotinê. Tevahiya pêvajoyên dîrokê ji çavkaniyên Zerdeşt, Babîl, Fenîke, Hûrî û Grekan li vê vegotinê zêde kir û pirtûka pîroz pêş de birin. Divê nêj bîr kirin ku pirtûka pîroz cara pêşî di dema 700-600 berî zayînê de hatiye berhevkirin tomarkirin. Beriya wê ti çavkaniyeke nivîskî nîne. Ez vê xusûsê divê bi girîngî diyar bikim. Cihû tevahiya dîrokê bi tenê sermaye û pere nadin hev berhev nakin. Bi awayekî herî jêhatî îdeolojî û zanist û zanînê jî berhev dikin kom dikin. Bêhêzbûna xwe ya ji aliyê hejmarê ve bi van du danehevên stratejîk li nava dinyayê vediguherînin hêzê. Etnîsteya cihû ango berê qebîle roja me ya îro netewe, ne bi tenê di roja me ya îro de, tevahiya dîrokê bi saya van her du danehevan timî li peravên desthilatdariyê û mertebeyên stratejîk karîbû bibe xwediyê jiyaneke payeberz. Lê pirsgirêkên xeternak û felaketên bi serê wan de jî hatin ji nêz ve bi van rastiyan re têkildar in. Bêguman em sermaye û zanînê, hêz, desthilatdarî û desthilatdariyê jî weke yekdestdariya sermaye û zanînê di xwendina dîrok û aktualîteyê de timî bikin rêbaz, wê pirsgirêka civakî hê zêdetir bi awayekî zelal û rastî were fêmkirin. Ez ê zêdetir di beşê şaristaniya demokratîk de bînim ziman ka dînên Brahîmî di pirsgirêkên mezin ên civaka dîrokî de çareserker bûne, ji lewra ez ê li vir bi kurtî hûr bikolim bê ka zêdetir çiqasî rê li pirsgirêkên civakî dîrokî yên tevlîhev vekirine. Ehdî Atîk piştî Mûsa bi şêweyê rêber, rahib, pêxember, hukimdaran, pêxemberan û nivîskaran rêz dike diçe. Hê piştre jî mirov dikare beşê ronakbîr û zanyaran lê zêde bike. Wer tê fêmkirin ku ji tevahiya zanyartiyên çavkaniya xwe mîtolojiyên Sumer û Misrê re pêxembertî tê gotin. Ehdî Atîk bi vî awayî tê şîrovekirin. Wezîfeya bingehîn a pêxemberan ew e, ji pirsgirêkên civakî yên mislên wan nedîtî yên yekdestdarîya şaristaniyê pêk anîne, çareser bikin. Daneheva sermaye berhemê zêde bi darê zorê yê eskerî û bi xebata bi darê zorê tê bidestxistin, eger em vê timî li ber çavan bigirin, ketina ser hev a pirsgirêkên bûne mîna çiyan wê baş bê fêmkirin. Ji ber vê rastiyê di nava beşên civakê de ku bi pirsgirêkên giran dixeniqin, pêxemberî weke bersêvekê holan dide û derdikeve holê. Eger em li wesfê sazîbûnê bi vî rengî serwext bibin, ev yek wê xwendina me ya dîrokê zelaltir bike. Bernameya siyasî û îdeolojîk a Mûsa, piştî mirina wî bi 300 salan nêzî salên hezarî berî zayînê, di bin hukimdariya pêxember Saûl, Dawid, Silêman de rê li dewleteke hûrik vekir. Piştî ku ew qasî ji bo ew çend pirsgirêkên giran ên civakî têkoşiyan, di dawiyê de amûrê çareseriyê ye dîtin ji amûrê desthilatdarî û dewletê wêdetir ti amûr nebû. Gelekî eşkere ye ku ev dewlet ji dewleta Atînayê demokratîk nîne. Dîsa eşkere ye ku ev dewlet li gorî rêwresma dewletê ya Misr û Babîl Asûrê ya ku ew demeke dirêj di nava wê de man, gelekî qels û bêçareserî ye. Baş e, di rêwresma Brahîmî de çima ewqasî li ser dewletê tê sekinîn? Ji ber ku vedîtineke pêxemberan e ji ber wê. Ji endamên xwe re erdên weke cennetê soza wan hatiye dayîn diyarî dike. Tê zanîn ku dewleta Cihû ya pêşî piştî demeke kin di encama dagirkerî û pevçûnên li ser desthilatdariyê de hilweşiya. Gelekî dişibe Îsraîla piştî 3000 salan li heman şûna wê hatiye damezrandin. Lê dîsa jî divê mirov girîngiyê bi vê avakirina pêxemberan bide. Bandora wê tevahiya dîrokê ji ser desthilatdariyên şaristaniya navendî ti demê kêm nebû. Nexasim bi rêya îdeolojîk û sermayeya pereyî gelekî bi bandor bûye. Rêûresma Hezretî Îsa dibe duyemîn dînê girîng ê Brahîmî. Ji guloka pirsgirêkan re ku dagirkeriya Romayê bûye sedema wan, pêşkêşkirina peyamekê ye. Navekî din ê Îsa Mesîh e, ango xelaskar e. Ev ekola salê mîladî bi xwe de destpêkirin weke partiya pêşiya ekomonîk a beşên xizan û proleterên lumpen ên Romayê were binavkirin di cih de ye. Ji karaktera milîtan a tevgera Mûsa dûr e. Mirov dikare bibêje ji beşê jêr ê qabîleya Ibrî derketiye. Di rewşekê de ku qabîleyê jêhatîbûna xwe ya di warê çareseriyê de ji dest daye, çînîbûn, bajarbûn û desthilatdarbûnê nirxên komunî têra xwe kurmî kirine, weke berhemê şert û mercên berbiçav derketiye holê. Rengê xwe yê çînî û gerdûnî ji van şert û mercan digre. Di wê demê de ji hevdeketinên bi heman rengî yên qebîle û qewman li rojhilatê Derya Spî bilez dibin. Grek, Asûr, Babîl û herî dawî tevgera kolonî ya Romayê gelek qebîle, bêkar û girseyên xizanan li naverastê birçî û bêcîhwar hiştin. Pir zêde gera li xelaskar û xwedayekî heye. Eşkere ye ku tevgera Îsa îfadeyeke kolektîf a van lêgerînan e. Ji xwe ji xwe re peyam dibêje. Ehdî Atîk weke Ehdî Cedîd ango Încîlê tê nûkirin. Ziman û çanda şaristaniya demê Asûr Aramî, Babîl Keldanî, Grek Helenî û Cihû Îbranî ye. Latîniya Romayê hê nû çêdibe. Tê gotin zimanê Îsa Aramî ye. Helenî di dema Helenîstîk de li herêmê gelekî belav bûye. Aramî hezar sal e ku li herêmê zimanê çand û bazirganiyê ye. Helenî jî van xisletên xwe paşê bi dest dixe. Îbrî jî wer tê fêmkirin ku zimanê metnên pîroz e. Latînî hê nû weke zimanê rêveberiya nû cih dibîne. Em hê li şopên erebî rast nayên. Em dibînin di nava qebîleyên çolê de pêşketiye li nîvgirava Erebistanê bi bajarbûnê re vediguhere zimanê şaristaniyê. Dagirkirina wî ya herêmê wê bi şoreşa Îslamê pêk bê. Tevî ku em li şopên zaravayên Farisiyê rast tên jî ew rewşa xwe ya pêşketî. Li sîstema çiyayên Toros-Zagrosê û navenda şaristaniya Pers-Sasanî dijîn. Her wiha di serî de Sumerî û Qibtiya Misrê gelek çand û ziman hene bi bandora şaristaniya navendî ji hev de dikevin û ji holê radibin. Zimanê Ermenî jî her diçe bandorê li herêmê dike. Li herêmê du desthilatdariyên hegemonîk hene, yek çavkaniya xwe rojhilat, a din jî rojava ye. Împaratoriya Navend Îtalya Roma, Împaratoriya Sasanî ya Navend Îran Qafqas e. Xwelhevrakişandina wan bi tevahiya leza xwe dewam dike. Şaristaniya 3000 salî ya Navend Mezopotamya cara pêşî ye ku derketiye derveyî herêmê û di navbera her du şaristaniyên mezin ên hegemonîk de parvekirî mîrateya xwe dewam dike. Şerên di navbera wan de bi xwe li ser mîrateya şaristaniya Mezopotamya ye û gelekî dijwar e. Belkî jî di dîrokê de têkoşîna hegemonya ya herî domdar û zêde di vê demê de pêk hatiye. Mirov dikare Skender û piştî wî weke rawunda pêşiya vî şerî şîrove bike. Ji bo navenda şaristaniyê bikeve destê Rojavayê hê gelek zeman heye. Lê dîsa jî eşkere ye ku ji bo vê gavên destpêkê têne avêtin. Di Împaratoriya Romayê de felsefeya Grek, di Împaratoriya Pers-Sasanî de jî doktrîna Zerdeşt, em dibînin ku ji pirsgirêkên çavkaniya xwe yekdestdariyên her du şaristaniyan in nikarin bibin çareserî. Ji xwe rastiya şer çaresernebûnê destnîşan dike. Derfet û îmkanên nirxê zêde yê bi sînor mayî dihêle ku yekdestdariyên ji aliyê hejmar û naverokê ve mezin û pir dibin şer weke rêbaza herî baş a danehevê bibînin. Di dîroka şaristaniyan de şer bi awayekî amûrên daneheva sermaye û desthilatdariyê ne. Ango ti têkiliya wan bi çîrokên qehremaniyê re yên bûne efsane nîne. Ev di vê xebatê de dikeve aliyê propagandayê. Bi tarîfa xwe ya herî manedar, şerên roja me ya îro jî di navê de, di tahlîla dawî de eşkere ye ku şer amûrê destguhertina sermaye û desthilatdariyê ye. Ji lewra wexta ku em ê dîrokê bixwînin a divê ti carî neyê jibîrkirin ew e di navenda hêza herî bingehîn a hilberînê û têkiliyên wê de rol digire. Bêguman şerên bergirî û parastinê hene, armanca wan erdên di dest de, têkilî û hêzên din ên hilberînê, azadiyê, bi kurtî nasnameya civakê, ji bo vê jî avahiya polîtîk û exlaqî û eger hebe demokrasiya wê diparêze. Ji vê rastiyê rewabûna xwe digire. Gelek caran tê gotin şerên yekdestdariyê di dîroka şaristaniyê de bi erka motorekê rabûne. Ev ji aliyê ku rê li ber teknolojiyeke jêhatîtir û nûbûnên rêxistinî çalakî vekirine rast e. Lê divê mirov zanibe ku ew bi xwe fenomenên herî li derveyî civakê heta li derveyî xwezayê ne û ji hovîtiyê jî wêdetir in. Dîsa jî ji ber ku amûrê yekdestdariyê ne, çavkaniya xwe civak in. Lê ji bo ku civakê ji civakbûnê derxin, van çavkaniyan diqedînin. Eger li aliyekî rûyê te dan, aliyê din jî bizîvirîne bila lê bidin. Ev gotin li ser navê Hezretî Îsa tê gotin. Bêguman ji bo wê demê gera mezin a li aştiyê îfade dike. Hay jê heye şer çi qasî hilberînê diqedîne, aştî jî ew qasî tê maneya hilberînê. Di wê demê de tê zanîn feqîrî û bêkariya zêde ji ber şeran e ku ne serê wan ne jî dawiya wan heye. Lewma aştiyê mohr û daxa xwe kûr li tevgera Îsewî xistiye. Tevger ê bi qasî 300 salan van xisletên xwe biparêze. Her devera pêgeha Romayê û heta Sasaniyan pê ketiye diçin û mîna avê diçizirin wan deveran. Bandora xwe heta bi Çîn û Hindê dike. Di wê demê de tevgerên bi heman karekterê yên derketî hene. Yek ji wan tevgera Maniheyîst e ku zêdetir navenda xwe Sasanî ye. Mirov divê bi girîngî behsa vê tevgerê bike. Hezretî Manî bi xwe dibêje, Ez ê heta bi Romayê biçim, aştiyê bi Sasaniyan re pêk bînim. Manîtî ji Îsewîtî û Zerdeştiyê têkel pêk hatiye lê xwedî rengên hê hûr û kûr e. Eger ev doktrîn ji aliyê hukimdarên zalim ên Sasaniyan ve nehatibûya pelixandin, belkî jî rê li ber Ronesanseke nû ya Rojhilata Navîn vekiribûya. Di avakirina Konstantînopolîsê ango Stenbolê de payeya dînê fermî dan Xrîstiyantiyê. Ji vê demê û pê ve 325 piştî zayînê bi lez bû îdeolojiya fermî ya Rojhilat û Rojavayê Romayê. Dîroka Xrîstiyantiyê mijara me nîne. Aliyê wê bi mijara me re têkildar, pêwendiya wê bi pirsgirêka civakî û yekdestdariyên desthilatdariyê ye. Eşkere ye ku çawa orjînala tevgera Mûsewî bi dewletê bi encam bû, versiyona wê ya duyemîn tevgera Îsewî jî qet nebe ekola wê ya piraniyê. bi desthilatdarî dewletê bi encam bû. Bi tenê îdeolojiya fermî ya Bîzansê nîne, bi xwe li Romayê salên hezarî piştî zayînê dewleteke bihêz e. Ji vê jî zêdetir, tevahiya çavkaniya bi hezaran amûrên civakê û zêdetir çavkaniya amûrên desthilatdariyê yên bihêz û berfireh e. Belkî jî dewlet îfadeya wê ya herî fermî û sembolîk e. Xwelihevrakişandinên navxweyî yên Xrîstiyaniyê, pevçûnên Katolîk û Ortodoksan, mezhebbûnên din ên navdar, ji aliyê mijara me ve bi tenê gelek pirsgirêkbûna wan nîşan bide xwedî mane ye. Armanca xwe ew bû bibe dînê aştiyê, lê bi qasî ku mirovan bavêje êgir û bişewitîne bû şerût, ev yek jî mohra şaristaniya navendî ya li ser piştrast dike. Ji îdeolojiyên şer ên bi koka xwe mîtolojîk zêdetir rê li şer vekir, gelo ev yekê çawa were ravekirin? Li Rojhilat bi Îslamê re şerê xaçperestiyê, li Ewropayê berê şerê li dijî dînên qebîleyan û cadûyan, piştre şerên dijwar ên mezheban ên navxweyî û bi rola xwe ya di şerên mitîngehan ên li Emerîka, Afrîka, Awustralya û Rojhilatê Asyayê de Xrîstiyantî bi temamî derketiye derveyî armanca xwe. Qewmên pêşî bûn Xrîstiyan, Asûrî, Ermenî, Keldanî û Helenên Anatolyayê ji bo ku ji pirsgirêkên wan ên giran re bibe çare xwe bi dînê Xrîstiyantiyê girtin. Lê bûn qurbanê têkiliya Xrîstiyantiyê bi şaristaniya navendî re. Xrîstiyantiya bi awayekî milliyetgirî şîrove dikirin, ew bi awayekî bi lez bi yekdestdariyên desthilatdariyên qewmên din re anî beramberî hev. Xrîstiyantiya Rojava dibû desthilatdar û serketin bi dest dixist. Xrîstiyantiya Rojhilat û Anatolyayê ji aliyê hêzên maskeya versiyona rêwresma pêşiya dînê Brahîmî Mûsewîtiyê û versiyona sêyemîn Îslamê xistibûn rûyê xwe hatin pelixandin, dîsa bi awayekî ji aliyê milliyetgiriyan ve hatin tesfiyekirin. Mînakên balkêş ên em li vir rû bi rûyî wan dibin, nîşan didin ku pirsgirêka civakî çawa tê mezinkirin. Ez divê têza xwe careke din dubare bikim. Rêwresma Brahîmî her wiha Xrîstiyantî jî temsîlkirina çanda manewî îfade dikin ku çanda madî ya şaristaniya navendî nîşan didin. Ya rastî bi awayê xuya dike armanca wê çareserkirina pirsgirêkên civakî yên giran e ku vê çanda madî ango yekdestdariyê rê li wan vekiriye. Çawa ku sosyalîzma pêkhatî ji bo çareserkirina pirsgirêkên çavkaniya xwe kapîtalîzm bû namzed. Lê ji ber qalibên jiyan û zanista wan nikarîbûn ji qalibên modernîteya serdema pêwendîdar bibihurin, di encamê de dibin versiyoneke nû ya şaristaniya navendî, ango yan dibe hegemoneke wê yan jî dibe hêzeke qels a bi ser wê ve. Yên di doza xwe de heta dawiyê radîkal û durust man jî her çiqas mîrateke girîng li dawiya xwe hiştin jî nekarîbûn xwe ji tasfiyekirinê rizgar bikin. Ji ber vê sedemê ez rêûresma Brahîmî timî dişibînim tevgera sosyal demokrasiyê. Çawa ku sosyal demokrasî ji pirsgirêkên giran ên şaristaniya kapîtalîst rê li wan vekiriye, ji bûna rêçeteyeke pansûmanê wêdetir neçûye, dînên Brahîmî jî bi rola xwe ya di pêvajoya dirêj a dîrokî û hê gerdûnî de ji pirsgirêkên şaristaniya navendî yên gelek êştan, birçî û bêkar hiştin, weke çareserî ji hin hewldanên reformê wêdetir nikarîbûn biçin. Di encamê de ew bi xwe jî naçar bûn pirsgirêk û nikarîbûn ji vê aqûbetê xilas bibin. Xeta rêwresma Brahîmî weke bernameyeke siyasî û îdeolojîk divê mirov wê baş analîz bike, ji hev derxîne. Ji ber ku ji bo fêmkirina tevahiya sîstema dinya kapîtalîst ev hewldan gelekî girîng e. Hem ji bo ku mirov sîstema dinyayê ya Wallerstein bi sîstema şaristaniya navendî ya 5000 salî ve girê bide, hem jî ji bo fêmkirina jihevdeketina ji hundir a sosyalîzma pêkhatî, ev hewldanên çareseriyê gelekî girîng in. Weke dîn sêyemîn versiyona girîng a rêwresma Brahîmî Îslam e. Wexta em vê versiyonê analîz bikin, cewherê di binya wê de wê baştir bê fêmkirin. Ji aliyê xebata siyasî û îdeolojîk ve Îslam jê hatîtir e. Ez wexta li ser Hezretî Muhammed diponijim, ez timî hewl didim wî weke nûnerê herî mezin û dawî yê van rahibên pêşiyên Sumeran ên têgînên xwedayî ava kirin şîrove bikim. Rahibên Sumeran wexta têgînên herî pêşketî yên demê ava dikirin, li pişt wan rêwresmên herî pêşketî yên mîtolojîk dînî yên wê demê hebûn. Divê mirov baş zanibe ku Hezretî Muhammed jî agahiyên mîtolojî û dînî yên di zeman û mekanê xwe de heta agahiyên zanist û felsefeyê bi sînor be jî dawerivandiye hinavê xwe. Bi qasî sîstemên qebîleyan ji du hegemonên global ên li ber serê xwe ango împaratoriyên Bîzans û Sasanî jî pir hindik şaristanî jî nas dikir. Karîbû teşxîs bike ku pirsgirêkên giran ên civakê çavkaniya xwe her du sîstem in. Haya wî ji bandora qebîlegiriya Ereb a civakê dirizîne hebû û ji vê jî wêdetir ji nêz ve dîtibû ka avahiya mitinkar û zordesta yekdestdariyên desthilatdariyên Bîzans û Sasanî çawa civakê belav dikin û nikarin pêşde bin. Ji lewra mirov dikare fêm bike ka çima hew daye bi awayekî radîkal ji her du sîsteman qut bibe. Ew jî weke Îsa bêtir nêzî tebeqeyên jêr e. Kole û jinan nêzî xwe dibîne û ji vê fikaran nake. Tevî ku ji komên Mûsewî û Suryaniyan yên li ber serê wî bi tesîr dibe jî şahid e ku ew jî nikarin pirsgirêkên civakê çareser bikin. Dînên pagan ango pûtên li Mekkeyê weke rêûresmên paşverû yên ji zû ve dema wan bihurî û temambûyî îlan dike. Peyama pêxemberê dawî ya di rêûresma Brahîmî de gelekî bala wî kişandiye. Di vê rewşê de ji ya bike ya herî zêde dike û diwêre xwe li sêyemîn reforma mezin ango mirov dikare jê re şore jî bibêje rakişîne. Helwesta Marks û Engels li dijî utopyageran û helwesta Muhemed li dijî Mûsewî û Îsewiyan heta Sabiîyan wek hev in. Wan sosyalîzma rastî ji sosyalîzma utopîk ve qetan, Muhemed jî rêûresmên Brahîmî yên zêde zeman di ser wan re bihurî bi rojanekirinê dike heqîqet. Bi gotineke din wî şîroveya xwe ya rastir a dînî kiriye. Quran û hedîs di destên me de ne. Bi qasî bernameyeke siyasî û îdeolojîk gelekî we'za exlaqekî nû dikin. Rêzik û pîvanên ekonomîk jî hene. Heta qanûnên şer jî ji nû ve hatine sererastkirin. Ez ê di beşa zanistê de vê rêbaza em jê re dikarin bêjin şêwazê pêxember hê bi awayekî berfirehtir analîz bikim. Ez ê niha tenê bi gotina rêwresmeke baş e qîma xwe bînim. Bi hêsanî mirov dikare bibêje Îslam ji fikrên orjînal yên Mûsewîtî û Xirîstiyantiyê bêhtir şaristanîparêz e. Hê di deh salên destpêkê yên derketina xwe de karîbû mîrasa tevahiya şaristaniyên kevn ên Rojhilata Navîn bigire. Di salên 650 piştî zayînê de Îslamê karîbû sîstema desthilatdariya hegemonîk a herî bihêz li herêmê damezrîne. Ji ber ku pêdiviya mijara me bi qalkirina çîroka wê nîne, zêdetir em ê di çarçoveya pirsgirêkên civakî yên herêmê û heta yên dinyayê de lêkolîna xwe li ser wê dewam bikin. Em ji têgîna Allah a Hezretî Muhemed piştrast in ku di asta herî jor de muceredkirina civakê û îfadeyek wê ya nasnameyî ye. Li gorî min di vê mijarê de teolojiya Îslamê gelekî tiral e û nekarîbûye hêjayî Hezretî Muhemed bibe. Beridîn û dewlemendiya teolojiya derbarê Xrîstiyantiyê de mîna ku di Îslamê de hatiye rawestandin. Di pêş de ez ê li ser vê mijarê rawestim, ji lewra ez bi tenê vê dibêjim û derbas dibim. Hezretî Muhemed pir zêde li ser têgîna Allah disekine û bi pîroztiyê barkirî li ser radiweste. Fêmkirina vê nêzîkatiya wî girîngiya xwe hê diparêze. Li gorî min Hezretî Muhemed derbarê hebûna Allah de ji guftûgoyeke teorîk zêdetir bi cewherê wî yê civakê re mijûl bûye. Di vir de gelekî hew daye. Wexta ayet hatine di nava xwêdanê de şil bûye, ji xwe çûye. Divê mirov vê rewşa wî weke nîşaneyên vê hewdana wî bihesibîne. Divê em karibin cidî bigirin. 99 sifetên ji bo Allah destnîşankirî utopya û bernameyeke civakî ye ku ji utopya herî pêşketî ya civakî berfirehtir e. Hem jî têra xwe bi rastî nêzîk dibe û bi berpirsyarî pê ve girêdayî ye. Bêşansî bi qasî cahiliya piştî Hezretî Muhemed ew bû ku yên piştî wî pir bi lez ber bi bayê şehweta desthilatdariyê ketin. Îslam weke şoreş belkî jî ji vî alî ve di serê wan şoreşan de tê ku xiyanet pê hatiye kirin. Xelîfeyên wî jî di navê de peyrewên Hezretî Muhemed bihêlin serwextbûn bername û şêwazê jiyana wî bi cîh bînin, nekarîbûne wî fêhm bikin û di pratîkê de xiyanetên mezin lê kirine. Ji ber ku hewldanên Hezretî Elî bi ser neketin, em nikarin pêşbîniyê bikin ka wê çiqasî Muhemed bi cî bianiya. Di serî de sunnîtî bi tevayî hewldanên şîrove û emelên mezheban Muhemedî nînin jê dûr in. Rêwresma seltanetê ya bi Emewiyan dest pê kir jî eger bi awayekî çor bînin ziman, ji yekdestdarên desthilatdariyê yên herî xirabtir ti maneya xwe nînin. Ez ji xwe piştrast im ku îslamgiriya radîqal nexweşiyeke desthilatdariyê ye. Bihêlin ku îslamê zindî bike, bi awayekî hîç heq nekiriye têk dibe û diçe. Gotina îslama provokatîf. Li van îslamîgirên cehîl tê. Eger wê peyamek ji îslamê were girtin, di bin nav û şêweyekî din de dibe ku manedar bibe. Ez vê xisûsê jî ji paşê re dihêlim. Ez yekdestdariya desthilatdariya rastî ya di bin navê îslamê de girîng dibînim, lê ne weke îslam, ji ber ku di vê yekdestdariya desthilatdariyê de tiştekî bi navê îslamê nîne. Li naverastê ji bilî desthilatdarî û sembolên dewletan ên li ser xeta Asûr, Pers, Roma û Bîzansê dimeşin zêdetir tiştekî din nîne. Weke desthilatdarî derbarê îslamê de vê diyar dikim. Bê guman weke hêmana çanda manewî xisûsên tê de bi bandorbûyî hene. Di vê noqteyê de xisûsekê divê ez bi girîngî diyar bikim. Ez di çarçoveya îdeolojiyan de binavkirina civakan rast nabînim. Mînak binavkirinên weke civaka Xrîstiyaniyê, civaka Îslamê û civaka Hindû. Binavkirinên bi vî rengî civakê dikin dînî û ji lewra jî rê li gelek kêmasî û şaşiyan vedikin. Ev têgîn fêmkirina xwezaya civakê asteng dikin. Heman xisûs ji bo têgînên civaka kapîtalîst û sosyalîst jî di cîh de ne. Di pêş de ez rawestandina li ser van mijaran bi kêr dibînim. Mirov dikare binavkirina rast weke civaka şaristaniya demokratîk û civaka şaristaniya yekdestdar diyar bike. Ev ji ber ku dikare tevahiya civakê bide xuyakirin, dibe ku manedartir bibe. Li Rojhilata Navîn di navbera sedsalên pênc û pazdemîn piştî zayînê de bi giranî hukmê desthilatdariyên îslamî meşiya, xwediyê serdestiya hegemonîk a sîstemên şaristaniya navendî ye. Desthilatdariyên îslamê li ser mîrateya desthilatdariyê ya ku Bîzans û Sasaniyan dewr kir hê bêtir berfireh û kûr bûn. Civak neçar ma desthilatdariyan hê zêdetir bijî û bibîne. Bi vî awayî hejmara dewlet, xanedan û qewmên desthilatdariyê ew kirine çarçoveya xwe zêde bûne. Bi vê ve girêdayî şerên desthilatdariyê ji leza xwe neketine, berevajî bi leztir bûne. Giranî ketiye aliyê yekdestdariya eskerî. Di yekdestdariya eskerî de jî pêşketin çêbûne. Îslam bi giranî îdeolojiyeke yekdestdariya eskerî û bazirganiyê ye. Bajar mezin bûne, di cotkarî û endustriyê de pêşketin hê bi sînor in. Pêşketinên di hunerê de jî bi sînor in. Mirov nikare bibêje ku ji Grekan jî bihurîne. Dema desthilatdarî û dewletên îslamî dema dawiya desthilatdariya hegemonîka Rojhilata Navîn e. Bi dawîbûna sedsala pazdemîn piştî zayînê re navenda şaristaniya navendî ya hegemonîk bi rêya Venedîkê dikeve destê Rojavayê Ewropayê, di wir re jî derbasî Amsterdam û Londonê dibe. Rojhilata Navîn ji tevahiya dema Neolotîkê û dema şaristaniya navendî ya 4500 salî re bûye navend. Ji vê demê û pê ve ji ber pirsgirêkên mîna çiyan mezinbûyî yên şaristaniyê rê li wan vekirî, hilihiliye, serkorî û kotrimî bûye, westiyaye, nekare xwe nû bike û şibiyaye kavilekî civakan. Dema ku em di çarçoveya pirsgirêkan de li rola rêwresma Brahîmî ya di sîstema şaristaniya navendî de binêrin, beriya her tiştî em ê bibînin ku nekarîbûye desthilatdariyê bi sînor bike, berevajî hê zêdetir kiriye. Di vê çarçoveyê de hejmara dewletan zêde û hecmê wan berfireh dibe. Ji lewra pirsgirêkên çavkaniya xwe yekdestdariya desthilatdarî û dewletê ne, qat bi qat zêde dibin. Bi vê ve girêdayî, şeran weke amûrekî damezrandina yekdestdariyan bi zêdeyî hebûna xwe dewam kiriye. Têgînên demokrasî û cumhuriyetê hê nehatine naskirin. Bi giranî hukimraniyên weke xanedaniyên ji rê û resmê pir dibin û dewam dikin. Duyemîn, giraniya civakê li beramberî desthilatdarî û dewletê kêm bûye. Qada polîtîk û exlaqê civakî têra xwe teng bûne. Ji nerazîbûna vê tengbûnê mezheb derketine çêbûne. Serweriya zilam li ser jin û ciwanan zêdetir dibe û dewam dike. Tevî ku koletiya herî kevn a weke dema Fîrewn li dawiyê hatibe hiştin jî şêweyên nû yên koletiyê ji leza xwe hîç nakevin. Di bazirganî û bajarbûnê de tevî ku pêşketin hene jî lê ji heybetên xwe yên berê gelekî paş de mane. Bi ti awayî xwe nekarîbûne bigihînin asta bazirganî û bajarbûna Greko-Romen. Li cotkarî û endustriyê tiştekî bi qîmet zêde nekirin. Sêyemîn, belkî jî bandora wê ya herî neyênî ew pirsgirêk bûn ku bi serdestbûna miliyetgiriya qebîle û qewman a di rêwresma Brahîmî de derketin holê û gihiştin asta jenosaydê. Gotina qewm û evdên Xwedê yên hilbijartî koka vê miliyetgiriyê ne. Berê Îbranî qewmê Xwedê yê hilbijartî hatine hesibandin. Paşê Ereb hêjayî navê qewmê Necîb hatine dîtin. Ezbetên Tirkan di cengaweriya Îslamê de gaveke din pêş de çûne û Îslamtî kirine nasnameyeke bi kok. Asûrî weke qewmê pêşî ye Îsewîtî qebûl kiriye xwe pîroz kiriye, piştre Grek û Ermenî ji vê paş ve nemane û xwe weke qewmên pîroz ên pêşî îlan kirine. Belavbûna Xirîstiyantiyê li Ewropayê rola xwe di pêşketina milliyetgiriyê de girîng e. Tê gotin ji ekumeniyê zêdetir milliyetgirî bi lez kiriye. Milliyetgiriya Rûs jî bi awayekî berhemê Xirîstiyantiya Ortodoks e. Rêûresma Brahîmî bi vê bandora xwe ya li ser qewmiyetgiriyê, nexasim li ser qewmên qedîm ên Rojhilata Navîn, ne tenê pirsgirêk, felaketên trajîk barandine. Ji qewmên herî kevn ên xirîstiyanbûyî, Asûrî, Ermenî, Pantûsî û Îyonyayî ji aliyê desthilatdarên Ereb, Tirk û Kurd ên îslambûyî hatine ber tasfiyeya civakî. Mirov di vê de rola cuhiyan jî nikare biçûk bibîne. Tasfiyeya Ermenî, Asûr, Îyon, Pantûs, Êzîdî, çand û gelên din ên misilman nebûyî bi giştî Rojhilata Navîn, bi taybetî jî Anatolya ji aliyê çandî ve kiriye mîna çolê. Herêma ji van gelan mehrûmbûyî bi paşverûtiyeke mezin re rû bi rû bûye ji ber ku van gelan di nava xwe de çanda herî kevn dihewand. Ji bo tevahiya gelên herêmê jî ev zirar û ziyaneke trajîk e. Tasfiyekirina gelan û çandên wan bi tenê pirsgirêkên civakî giran nekirine, hêza wan a çareseriyê jî gelekî qels kiriye. Ji van gel û çandên ji gelek zanist û huneran re pêşengîkirî mehrûm mayîn, tê wê maneyê ku civaka herêmê hafize û jêhatîbûna xwe ya zanist û hunerê ji dest dide. Di bin bandora xirîstiyantiyê de trajediyên bi heman rengî li Emerîkayê bi serê çermsoran, Aztek û Înkayan, li Awustralyayê jî bi serê xwecîhan û Eskîmoyan de anîn. Her çiqasî dîn bin jî rejîmên bi desthilatdariyê şehwetbûyî û şerbetbûyî ti xirabiyan nekin, pirsgirêk û trajediya rê lê ve nekin nîne. Ez divê naçar dubare bikim ku rêûresma dînî ya Brahîmî ku di bin bandora giran a çanda madî ya şaristaniya navendî de ye, serwextbûna wê, bername û jiyana wê ji bihurîna vê şaristaniyê zêdetir, ew hinekî din nerm û adil kiriye. Ango reforma pargirtinê ya ji berhemê zêde ye, heqê tevlîbûna yekdestdariyê ye. Wan bi xwe ji bo vê bi îdeolojiyê ji desthilatdariyê re qada rewabûnê pêk de anîn û di berdêla wê de jî ji desthilatdaran para xwe dixwestin. Wexta ku para xwe nedigirtin têdikoşiyan, serî radikirin li ber xwe dan, lê wexta para xwe digirtin bêdeng dibûn. Em ê heman çîrokê di sosyalîzma Ewropayê de jî bixwînin. Ji xwe em ê bibînin ku her du jî dewama hevdu ne. Bêguman rola wan a mezin di gerdûnîkirin û dewamkirina şaristaniyên qedîm de ango di zeman û mekanê wan de çêbûye. Lê vê rola wan pirsgirêka zordestî û mitînkariya qedîm a civakê kêm nekiriye, bereva jî zêdetir û domdar kiriye.